Eman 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 eman. Oy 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 oy. Ax lo gundo belkî tu xirabî. Kavil dêrisê gunda da ji min gazina mekeye dil çetine oy. Welatê min. Hey welato! Çîroka welatê me kî nivîsî? Kîjan demê û li ku? Nasnameya vî welatî heye. Lê kar nîne. Parçe parçe kirin û di koşeyên serayên zulma siltan û şahan de veşartin. Mezinbûna vî welatî û hejmara niştecihên wî têra avakirina bi dehan welatên civaka navdewletî dike. Lê ne nav û ne ala di wê civakê de nîne. Ev çawa dad e, çi zagon e, kê nivîsiye? Di nava hev de parçe û par vekirine welatê min. Nexşeyek bêyî haya vî welatî ne bi dilê vî miletî kişandin. Lê Kurdistan wek ci? Kurd wek mirov. Bi vê kedwariyê razî nebûye, nabe. Bêhtir e ji sedê salan e. Di berengariyê de, di şoreşê de, derbiderî û nîvkuştiyê de, nijehelî û nişviyan de her di berxwedanê de berdewam e. Car carinan bi ser dikeve, carina jî dişkê. Lê ranaweste, lê ranaweste, lê ranaweste. Dîroka me dûr û dirêj e. Felek dewran e, xayîn dimîne. Dîroka me dûr û dirêj e, felek dewran e, xaîn dimîne. Nahêle buharê me geş bibin, esmanê me şîn bibîne. Bi virûsk û ewrên direj nahêle sahî bimîne. Nahêle buharê me geş bibin, esmanê me şîn bimîne. Bi virûsk û ewrên direj nahêle sahî bimîne. Dehl û rezên me bê ber bibin, gula me bê cîm bimîne. Zeviyên me zuha bibin, nahêle bilbil bixwîne. Nahêle buharê me geş bibin, Esmanê me şîn bimîne Bi virûsk û ewrên direk Nahêle sahî bimîne Nahêle buharê me geş bibe Esmanê me şîn bimîne Bi virûsk û ewrên direk Nahêle sahî bimîne. Hey hespê Kurdan tu li çi digerî? Bi ku ve diçî? Li kîjan serdeman siwarên te peya bûye û te hiştiye hespekî bê siwar û di geriyanan de berdewam bî? Hey hespo! Xar bide xar, raneweste! Di hemû demsalan de. Di hemû qonaxan de xar bide. Bi şev, bi roj, her hebe û her xar bide. Mîna wê rojê. Roja destpêka riyan, mîna daxwaziya Berzaniyê nemir xar bide. Berî dawî li toza du hespê Şêx Ebdulselam û Şêx Ehmed bê, Berî hespê Şêx Hefîd bê siwar bimîne, berî hustê Seyîd Riza, Şêx Seîd û Qazî Muhemed di benên zulmê de bixelin, wî bi lez xar date. Êşa Koçkîrê, Dêrsim, Amed û Mihabat li Berzan jan da. Êdî Berzan bû meydana xarên azadîxwestinê. Hengawî tu esman ligel erza hejênê Textî sultanîş te lerzênê deşkênê Tacî şewşêrê mîr bayîxî lay nemênê Di xar de Spî bihêz dengê naleyê berz kewe li şepolî yalekey alem bilerêtewe alem bilerêtewe alem bilerêtewe Li xar de spî bihêz dengê naleyê berz kewe li şepolê yalekey alem bilerêtewe alem bilerêtewe alem bilerêtewe. Ba dengê henasekat hêway ciwanî binwênê. Di xar de espî serkeş henase diwizê jiyana. Hengawe di dengê mêşû dengit bir bên û jana. Tûreyî di nala û hawar henawî nîştimana. Li şepolê yalekey alem bilerêtewe alem bilerêtewe alem bilerêtewe. Tûreyî di nala û hawar henawî nîştimana. Li şepolê yalekey alem bilerêtewe alem bilerêtewe alem bilerêtewe. Mîna şoreşan behs bû. Ne ji ketinê ji nerabûnê bitirse. Ji ketina siwarê xwe jî netirse, ji bêsiwarmayînê bitirse. Wekî ku hîn jî siwarên te hene, tu bi xar re here. Bes bû. Şoreş berdewam e. Xar bide hespo. Tozê ji havîna erdê rake. Dûv xwe bike toz û xar bide. Teqna zivistanê şeq ke û bike şilmaq şilmaq û xar bide. Xar hespo raneweste. Rawestan ne li bejna te ne li ya me tê. Ne ji me ne jî ji te tê. Welatê min dilopeke xwînê li ser keviyek berfê derjiyaye. Welatê min dilopeke xwînê ser keviyeke berfê derjiyaye. Welatê min rondikeke kelê di çavê min de asê maye. Di gewriya min de ew denge dengê ehlê heq e vedaye. Welatê min rondikeke kelê di çavê min de asê maye. Di gewriya min de ew denge dengê ehlê heq e vedaye. şûran. Pişta wî birîna xencera qedrê ye. Di nexşeya cîhanê de pelekî zer e. Gerdenekî û du dest û pê ye. Hay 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 oy. Wêriya li ser axa sal. Kê hate pê. Hespo, hêvî bi xara te û awirên siwarê te ye. Siwarên te yên bi tenê mayî. Yên ku dostan ew bi tenê dihiştin. Hat û ku siwarek peya bû, yan ket, yan hate xwar, dê yeke din riya nîvçomayî berdewam ke. Dê bibe siwar, serdar, dê bibe serkêş, tenê û hew tu her hebe. Nebûna te bêhnê diçikîne, hebe û raneweste. Bi rawestandina te re dem û rê disekine. Li newal û çiyan, li gelî û rûbaran, bi yavê ber sîngê te gelek e. Erê hespa bi xar here bilezîne wey. Bila çiyayayayay gazî bikin. Bila kela dilê me biforîne. Bila ku ka neyar û dijminayê bişewtîne. Bila deşt û newala germ bike. Rêyên tariyê li ber siwara ronî bike de here lê lê here lê lê lê. Ne razî be hespo ne razî be. Xareke serhildêr bike. Qeyd û zincîran bişkîne û bin pê bike. Ev welat ji me û te û siwarên te re ne zindan e û bihişt e ji bo dagîrkeran. Welat. Welat çiyayên bilind deştên fereh, geliyên kwîr û dûr, rûbar û newal in. Welat mezin e û fereh e, ji hemû dijminan mestir e, ji hemû planan bihêztir e. Şimşirî mertalê me bûbû û astorê rewan. Ez ê bi koyê deştan vijrî serê kowan. Asmenî pakay ra hard dewrê şiray. Bibî kilama azadiyê bîr zon zabî zay. Dersim ra hata Mahabad Afrin û Berzan her çar hetan dostê min kovan. Dersim ra hata Mahabad Afrin û Berzan her çar hetan dostê min kovan. Paytaxtê dismena Namê min ra bitersu Rayê welaxê riyetê min ê Çar gamê me çar hetê me Başûr bakur roj hilat û roj ava me. Dêrsim ra hata Mehabad, Afrîn û Berzan her çar hetan dostê min kor. Dêrsim ra hata Mehabad, Afrîn û Berzan her çar hetan dostê min kor. Xar dihesp der bi der bûyîn, bin axkirina bi saxî û mirî, enfalkirin, şewata hişk û terên vî welatî û wêrankirina wî tenê ji bo me ji rehên dara me zuha bikin. Ji bo ku nemîne Kurd, nemîne Kurdistan. Lê xarên te hespo. Gerên te, serhildanên siwarên te, berxwedana havîn û zivistanên vî welatî koşeyên zulmê hilweşandin, textê sultanan anîn xwar û navê Kurd ûKurdistan li hebûnê hiştin. Xarên azad li welatê azad xweş in hespo. Berî te mîr û sultanan, berî te qiralê xanan, berî te leşkerê giran, artêşên bi sedhezaran, xudan top û cebilxanan. Berî te leşkerê giran, artêşên bi sedhezaran, xudan top û cebilxanan. Çep û rast bûn bebarandin. Çemê xwînê herikandin. Dil tijî sav û tirs kirin. Gund û bajar herikandin. Gund û bajar herikandin. Dil tijî sav û tirs kirin. Gund û bajar herikandin. Gund û bajar herikandin. Dil dîsa male tijî. Tije xewn û tije hêvî. Text û tacê wan herfî. Gel serketin sitem revî. Gel serketin sitem revî. Text û tacê wan herfî. Gel serketin sitem revî. Gel serketin sitem revî. Sultan revîn text herfî. Bûn rûyê reşê dîrokî. Buhar şîn bûn gul pişkivî. Ev e dawiya çîrokê. Ev e dawiya çîrokê. Buhar şîn bûn gul pişkivî. Ev e dawiya çîrokê. Ev e dawiya çîrokê. Berî te mîr û sultanan, berî te qiralê xanan, berî te leşkerê giran, artêşên bi sedhezaran, xudan top û cebilxanan. Berî te leşkerê giran, artêşên bi sedhezaran, xudan top û cebilxanan. Welatê min ji ez dibêjim ji berhemên êkê yên dokumentên muzîkalî ye li seranser Kurdistanê têne çêkirin, amadekirin. Em ev rûke li gel ev kesê ku ev hizre kirî û tekst nivîsandî, rojnamenivîs Birêz Ehmed Zawîteyî li gel rêveberê berhemî Kak Fikrî Berojî ku tecrûba wî ya sînemayê heta zêdetir ji 20 salan heye. Em dê li ser evê mijarê axivîn. Hîn bi xêr hatin gelek spas bi hewe. Destê we xweş bin. Kak Ehmed ev hizre ji çi hat? Çawa dirust bû? Kê pêşniyar kir? Belê. Spas bo vê derfetê û spas bo giringiya kanalê Rûdaw bo vî berhemî. Hizra vî berhemî dibêjin berî du sala bû, nêzîkî du sala. Wextê filmekê me hatiye xwar ew jî hedîsa ser Rûdaw hat bi xwar Deyk di rêka revê de. Tikistî tikistekî edebî bû, hunerî bû. Kak Karwanî xwedanê yaneya Tekîn ya hespsiyariyê gelek yanî pê xweşhal bûbû, pêşniyar kir ku em tikistekî ser vî awayî yanî çêkein ser mêjûya Kurda ku hesp karekterê serekî bîtin. Me jî hizir tê de kir. Tu dizanî hizir bi sanehî ne. Bes tu dê ça hizirê keye axiftin. Îhtîmale gelek şûn hizirê jî bikin axiftin bes tu ça jî keye tikist. Tikist Tikistekê edebî jî vica. Tikistekê televizyonî yê edebî. Tu zanî tu li televizyonê kar dikî. Tikistê televizyonî gelekî bi zehmet e. Îhtîmale heke tu babetekî binivêsî bo kitêbekê binivêsî yanî sanehî bîtin. Bes tu tikistî bo televizyonê bizî çunku 75 sedê vê berê te li wêneyî bît, vê te wêne hebît bo wê tikistî. Heke tu tikistekê adî binivêsî ev e na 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 kêr nayê bo televizyonê. Vê tikistekê televizyonê binivêsî. Bija em ketîne beramber tehediyeka mezin. Êk tikistekê televizyonê binivêsîn, ev tikisteyê edebî bît yê hunerî bîtin, girêdayî bît li vîna hespî ve mêjûya kurdî bi xwe ve bihewînîtin. Heta tu bi şê tiştekî wisa çêkey vêt mirovî zewq hevît, vêt mirovî wext hevît, vêt mirovî yanî şiyan jî hebin. Te çend wext ber heta ku te nivîsî? Yanî ez çend bêjime te bû heta bes axiftin û minaqeşe û gengeşe di nabeyna me de, nabeyna min û kak Karwanî û kak Fikrî de nêzîkî şeş heft heyva di îtarê axiftinê de bû. Wextê me kiriye sînaryo nêzîkî şeş heyva jî em bi sînaryo ve sînaryoyê seretayî yanî ne ew sînaryoyê nûke me dîtî. Yanî vê tê bigihin heku te tekst nivîsî te teswîr tînane ber çava an jî ewî tekst nivîsî te teswîr dikirine ber çava te xwe çawa bû? Tu zanî ez carê spasiya wan bikim bo vê çavpêkeftinê. Erê wekî Kek Ehmed gotê rastî çend em gelek mideyê dirêj senaryoyê vebûn. Senaryo hate dariştin wekî nivîsîn ferq e digel ew tiştê ku tu te pê çêbî bikeye teswîr û edit key, montaj key bo xelkê. Gelek ciyawaziya xwe hey. Ca hebû me harîkar bûn vêk re û piştî ku teban karê tekstê xelas bû dîsan em çûne serhendê em çawa bikeyne zarawa new'ê gotinê bi awaz. Belê. Ê em hestan peywendiya bikin kî êkê li xwe herê muhîm esasî di şola me de Hekîm Sefkan e. Belê. Hekîm Sefkan çi mêjûyeke dûr û dirêj heye bi rastî di xebata hunerî û çandê de û hemî ez bêm gelê Kurd hemî dinasin. Xebateke bêjme te çend sîh salê renge zêdetir hebît. Min peywendî pê ve kir digel rêya Kek Ehmed û Kak Karwan e. Ew bû me hasil kir gote ez hazir im beşdar bim. Çi kir wî ew hesta dîsan sera çû ve. Dibikete Dabkete zaraweyek bêjîn ku kêr bêt bo çi bo awazê. Hemî Kurdan. Ji ber Kak Ehmedî Behdînî nivîsî bû. Ev Duhokî nivîsî. Lehce Duhokî hêjta li ber destê me. Yanî te bi te pisyarek kir te çawa behsê wê nakir û behsê Kak Fikrî kir. Ew erşîfê Kak Fikrî heyî û Kak Karwanî Yê berî ka ku em heta tikistî jî binvêsîn, erşîfekê berfirehê Ew jî me taswîr kiribû, belê. Yanî berhemê dixwe di berî nû ke hindek berhem hebûn dan ev min. Min fikrek wergirt ka hesp dê çawa herekê ket, hesp dê çi ket, ez dê çawa şêm peyvaş li vîna hespî derêxim, ez dê çawa şêm yanî tikistî çêkem, tikistîş dîmenî bi derbêxim. Ev xwe tikistê televîzyonî vêt mirovî dîmen hebî têkem car paşê ke tikistî binvêsî. Hema mirovî dîmen nebît, Mirov dê tikistekê lawaz derêxî. Ji ber hindê min îtîmad ser çi kir wî îrşîfê berî nûke yê yaneya Tekîn hey yê hespa ku îrşîfekê gelek zengînê hey di hemî wextê sala de li vîna hespana hespa we ya hey û di sirûştê Kurdistanê de taban ev ê me dîtîn taybetê tadîne çêkirin bo vî filmî bes ez behsê vana nakem ê me dî ez behsê îrşîfê belê belê materyalekê dî min berê xwe dayê fetreka dirêj Heta eşyam wî tikistê min vêtin ez derbê xwe ku hesib bibîte qehreman bo vî filmî. Baş e, ez ê behsê hesbê kem bû çi bes êk tişt min ê hey. Ti hediyeka dî jî te nebûye tu mesela dîrokî dabeş bikey qonax qonax gor ewê tekstê di gul wan dibîne di hesbê li gul wan bûyerên ku bi kurda çêbû di sedsala de. Te ya teqsîm kiriye te çawa dabeş kiriye? Taban ev filme. Karê vî filmî di gelek qînaxa re diborî. Di qînaxekê qînaxa hizrê bû. Qînaxa duwê em di çawa vê hizrê şinkeyne tikist. Qînaxa dîtirê ya muhîm em di çawa mêjûya kurdî îne di nav vê tikistî de. Ew bû qînaxa mêjûya kurdî me dabeş kir. Qînaxa dabeşkirina Kurdistanê û qînaxa ku Kurdistan yan qedre li Kurdistan hate kirin ma welatekê ma ma niştîmanekê bê welat nav nav civakê navdewletî de dîmayekê Kurd razî nebûyne vî vî waqiî rabû berhingariyek dirust bû Kurda şoreş kirin ev şoreşe tûşî şikestinê bûn gelek cara tûşî derbederiyê bûn tûşî nehameta bûn Careka dî şoreş rabû neve, yanî şikestin jî, dijmindarî digel va şoreşa jî neşiyan va şoreşa birawestîn. Her şoreşek rawestî va şoreşeka diya derketî. Yanî di mawê sed sala de şoreşê di kurdî nerawestiyene. Ber rast e tûşî nekisa bûyîn. Bes pêşekê di rabûyîn neve şoreka diya de şoreşeka diya dest pê kirî. Li vêrê eve jî dîmayekê heta gehiştiye qînaxa serketinê. Yanî nizîkî pênc qînaxa ye. Qînaxa dabeş dabeşbûnê nerazîbûnê ji layê kurda ve, qînaxa berhingariyê, qînaxa şoreşa, Qînaxa şikestina şoreşa, qînaxa rabûneveya şoreşa careka dî û serkeftin. Me me serkeftin bo dîmahîkê dana. Me ezmûna Herêma Kurdistanê me dana wekî serketinek bo bo mêjûya Kurdî ya hevçerx ya va sedsalê divê dîmahîkê. Her çende ezmûna me ya Kurdî ne dîmahîk xweziya me Kurdan e. Xweziya me Kurda meztir e ji wê. Xweziya me Kurda bigehîne dewletê, xweziya me Kurda gehîne ku yanî ev arêş keyet nav xwe nemînin, xweziya me Kurda em gehîne ezmûneka wisa ku mirovê Kurd bi xweşî û bi serferazî tê de bijîtin hêşta ya may. Çîroka me hêşta ya may lê heta nûke Yanî wekî ne dibîst eve dawiya çîrokê? Belê. Bêjît eve dawiya çîrokê rast e wekî serketin. Em gehiştîne em gehiştîne kiyanekî. Em gehiştîne kiyanekî bes ez dibêjim xweziya me Kurda şûyê meztir e û wê vetir e û hêşta xilas nebûye. Yanî yanî ez hez dikim bêjim ku çîrok hêşta xilas nebûye. Her çend di filmî de tu hozana Seydayê Mayetavê ku gelek can destxweşiyê li awazdanera û stranbêja bikim her dibêt eve dawiya çîrokê bes hêj çîroka me ya mayî. Baş e kak Ehmed te behsê hunermenda kir. Ew bo çi hilbijart bibî te dokumenteke muzîkalî? Xwe şayan dizanê mesela eve çite ser qalibeka kurtefilm ya muzîkal ne dokumentarî. Çend ege te vêt û nevêt dirust e behsê. Yani nûke nevêt ke ne çi? Em bijînê kurtefilmeka muzîkal. Kurtefilm û hîn çi dibêjin ez bêjim ez bêjim navekê dî kak Ehmedî heye. Min têbîniyek ser yanî yanî giringiya vî berhemî vê gengeşê xwe ve werdigirîtin. Em bijînê Dokûmentareke muzîkal an em bijînê Kurtefilmekî muzîkal. Kurtefilmekî an bijî kak kak Fikrî gotî vê dîmeke navek dana ser ku kurtefilmekî muzîkal bes kak Fikrî hizê qulaçkekî huneriyê behit berê xwe de Min wê bêjim. Herekî şola xwe hede em munaqişe de yên. Ez bêjim ev filme ne bes muzîk. Ev filme ne bes muzîkal ev filme mêjû ye çîrok e. Çîroka te heye mêjûya te de heye. Ji ber hindê hizra min em bijînê operêt bes operêt Li hola tê te dikotin ser şanoyê ev em em şê bijîn operetekî meydanî. Yê yê muzîkî ye. Boçî muzîkî? Tu zanî ne berî ne berî vê fîlmê min hizreka mezin hebû li ser çêkirina çi. Rastî ez ê tê de dixebitim rengê kak Ehmed jî agahdar nebît. Wextê me hunermend nas kirin, mêj ye 20 sal e ez gel va hunermenda dijîm û radibim û teslim û yanî çê muzîkal bît çê sînemayê bît. Êk li êk li mezintirîn hizra Ku hatiye kirin bo vê fîlmê ew e ku em pê pasê fîlmeke dirêj ya sînema ya muzîkal çêkein. Mesela gelek ca fîlmên muzîkal rengê te dîdibin behsê hekayetê zor mezin têne kirin bes muzîkal e. Rast e. Çîrokekê behs ket bes hemî stran in. Rast e. Mesela bo nimûne Emrîka gelek baş welat ken mesela Hollywood. Min gelek hizra wê heye min gotin miqedemen em projeka hosa em dest pê bikein hem qalibekê neteweyî bi xwe ve girtiye. Û hemîş rîtmekê em çê bikin gel lêv û axiftina xelkê lipsînga muzîkê çawa ser sînemayê bite edîtkirin. Baş e. Yanî tecrûbeka zor a mezin me kir. Înşallah em vê gehîne wê hedefê. Mafê hozanvana neyête xwarin wextê me tekiz danay û ev qînaqêt mêjûyê min hozanêt me ê Teyîbî Înan hemî hozanêt wî min xwandin min hozanêt wî hilbijartin ku hozanêt wî qînaxêt mêjûyê pêk ve girêdetin. Ji ber hedê çend yanî yanî ew xwe hozanêt me ê Teyîbî gelek karîger in. Çend hozanêt wî hemî min xwandin. Ji wan hozana hindek me jê girtin ku qînaxêt mêjûyê pêk ve pêk ve girêdet. Wextê çûye Hekîm Sefkanî ewê û viyay viyay dîratiyeka mezin dene filmî her çar parçeyê Kurdistanê bigirin. Hekîm Sefkanî hozan du hozanê dî jî nivêsan. Êk bû Beserê nivêsa, êk bû Firmêskê nivêsa. Bes wisa nivêsan ku li dîv stylê filmî, dîv layinê filmî bêtin. Û bi zaza zazayî jî çûye. Belê bi zazayî Beserê bi zazayî gotî û hozan hozana Hekîm Sefkanî ye. Û gelek can hat yanî heke tu Bexdayê peyvit hozana gel peyv gel tikistî ye. Yanî tiştekê cuda nîne. Yanî bîte êk line ji destpêka filmî heta film bi dîmahî kete. Rast e wekî çîrok ye tiştekî gelekî selis e tu hest nakey tu vedqetiyê tu tê û tu çi ye ve her heman tişt e. Evî filmî de karakterê sereke ji bilî wan hunermendên mezin ên kurd sirûştê Kurdistanê û hesp in. Ez bêjim ev hespe ye şewal ne kak Fikrî? Kiş kiş wa şewal. Şewal ew hespê heye, tazeyê hatiye nav. Eve ye. Ew dîmayîkê? Evê dîmayîkê evê spî. Em şên bibînî. Karakterê karakterê me yê serekî ye. Eve ye karakterê serekî. Eve ye karakterê serekî. Eve evê hemî ciha dibirîtin. Bêguman evê ve hespeyê ne ku ev proje ye. Ez bawer im teqrîben nizîkê 12 proje ye xelas kirî. Eve teqrîben nizîkê sê çar sal ye. Yanî ezmûneke zor a mezin a diye me kirî. Û rêvebirino înanobirina hespa jî ne asan e. Ekterekê baş e kak Fikrî. Ne asan e. Yanî ne rehet e. Bawer ke stafekî gelek muhîm divê. A, hespekî xurt e û ragirtin û berbîn û revîn û hemî tiştê tu kontrol kirin. Geleka bi zehmet e. Geleka zehmet e tu teamulê gel hespî bikey ku wekî ekterek. Çimku ekter mirov keyfa te ye tu çîtin. Bes heta tu vî hespî Ji cihekî be cihekî û dî filmê te bêtin geleka bi zehmet e. Vêt vêt rahênerekê taybet hebît û vêt hesib jî yê rahênan pê pê kiribin. Ji ber hindê me Ez pîrozbayiyê li Xudanê te dikem. Rastî ev ê ku xwedî dikin. Gelek baş çavê xwe yê daye hespe yê berketiye û gelek keyfa wan pê te wextê dewrê xwe tînît. Dewrê xwe tînît? Dilê te dewrê xwe wîna ye wekî derhênan? Gelek. Baş e. Şewalî fermûn. Şewalî gelek kevalên dî jî hebûne. Di nava filmî de gelek hespan dewr dîtiye. Bo çawa gelek dewr daye hespî di nava filmî de û teksî de? Yanî filmê me tikişt wek wek tikiştekî simbolî ye. Yanî me hespî viyay bîte mêjûya kurdî. Belê. Yanî hesp ev hespê me bigoye berê xwe de ev hespê spî û wextê em gel diaxivîn hespo ho bike, hespoyî ho sabe, hespo heke be bi serê te hat te nerawestînî, hespo heke tu maye bê bê siwar jî neraweste, hespo heke hindî tu yê berdewam bî hîvî me ya hey dê mêjû dê dê xebata me ya berdewam bî bes heke tu nemayî yanî ev hemî tişt çû. Behsê xebatê ye, xebata kurdî. Hindî xebata yanî gelek gelek karîse, gelek nehametî bi serê kurda tê bes heke kurd di xebatê de berdewam bin yanî karîse, nehamet, Enfalê bi serê me hatîn, bes piştî du sala ji Enfalê serhildan çêbû. Serhildana me ket, em revîn, bes piştî hingê mijtemeyê navdewletê tewara me hat, em înayne, em bûyne kiyan piştî hingê. Yanî heke tu mêjiya Kurdî ya sedsala bixînî, yanî ya wisa bûye. Hindî xebat hebît, hindî xebat hebît, Hîviya hey. Hesp di vî filmî de karakterekê serekî ye bo we temsîla mêjûya Kurdî biketin. Baş, baş e. Ew hunermendên hewa hilbijartîn herekî ji canreke cuda ya hunerê ye, herekî şêwazê xwe yê taybetê heye. Ev ê tesîrê evî kurtefilmî nekir, ev ê dokumentê, ev ê operêtê nekir? No, tehsîr nekiriye. Bes bi rastî hilbijardina hunermendan me diviya em wan hunermenda hilbijêrîn ku tehsîreke zor li ser ewîdiyet kurdewarî ye. Yanî tu bî tu sehkê evana ev hunermenda heyekî nizîkî 20 sala xizmeta hunerî ye. Rast e. Vîca ev bû. Stêrê herêk cihê xwe stêr e. Ew bû em pêwîst e navê wan jî zêdetir bînîn de em spasiya xwe bikin. Bi rastî mandîbûneke gelek gel me kêşa. Bi taybet ew pênc hevalên me wê tateyê mesela Hozan Kawe tu bi xwe zanê li Elmanya hatin. Sefereke dûr û dirêj bû vê projeyê. Beser Şahîn e, Firmêsk e, Hesen Şerîf. Vêca bo me çi muşkîle çênebûn. Her çend helbet zaravê zazayiyê de ez pîçeyek tu xwe zanê renge bakur baş tê biyen bes em ê başûr qewê zimanê zazayî kelîmat em têm tê tê diyen kamil ne bes vêca em harikar bûn diyel me çun rastî beser şayîn ne ku li ser zimanê zazayî zaravê zazayî yê kirmancî jî gelek xwe bi quwet e nivîsîn û peyvê kirmancî û cewab bû gelek diyel min Harîkar bûn. Harîkar bû. Bo dariştina tekstê ku li lipsînga xwe li teswîrê de û gel muxricê me helbet şînwar e. Tertîbekê bikin ku bişên pê pastin şola xwe bi diristî bikin. Baş e. Me çi arîşe Te çend nebîne? hunermend westandine? Min dîtin ew ê rêya dûr û dirêj de. Bêje min wekî derhêner ve Zanê çend cara şeya îna me ez- nabirîne. Heke ez Ez berî hewel kete- ez hewel sala 2000 ê ez meşgulê sînemayê me. Te diyay sînema bo min. Çend ezab tê de bî bo min rehettir e, xweştir e. Yanî wextê ez çime nav befrê de gelek fîlm li nav befrê me yê çêkirî, gelek. Bo min yanî jiyaneke taybet e. Bo min tiştekî gelekî xweş e. Wekî hunermend jî ez bawer nakem, dirist ezab dît, serma dît, germî dîtin, ev projeya bi zehmet bû. Bes bawer nakem dilê wa de mabît em em ev mandîbûna ku min wa daye kirin. Çon rastî rojê di xwe ji me qetandin. Me demekê kurt îşe bû helbet çar roj destê me de bû. Çar roj hewa ev ev hewa bes bûya hunermenda çar roj bûn. Ew ew bû mesela tîketê ye, sefer e. Tu bînî tîketa wa hende ye, cewê me hende ye, taymê me hende ye. Piştî wê korona dest pê kir. Rast e. Me wextekî baş de çêkir. Korona hêjta berbilav nebûbû Kurdistanê. Bes berî berî em gehîne wê biryarê ku tîmê me yê navxweyî an tîmê vêrê yê Kurdistanê vî karî biketin. Me gelek gengeşe jî kirin ka em çawa vî karî bikin. Gelek gel tîmê fenî rê niştîne xarê. Bes em negehiştîne çi pêkhatina, çi îtîfaqa li gel. Heta ez çûme Stenbolê elesas kompanyayeka dewlî ev ê ku taybet hespa taswîr dikin. Lê em wext li gel karwanî rê niştîne xarê ku karwan bi xwe yanî Ya rastî roleke gelek gelek serekî mezin e di hemî berhemî de. Heke ka karwan neba ev berheme wisa nethate encamdan. Gotî Kak Ehmed em vê gavê tîmeke ecnebî bînîn pênc roja deh roja li vêrê em dişîne çiyayî. Ev çiya belkî ev dîmenê me bit em neşên va deh roja de bînîn. Ji ber hindê tîmekê me bît yê hunerî yê navxweyî bîtin ku îhtîmala em carekê di heftiyekê çîne çiyayî em wa dîmena naînîn. Ev dîmene ne bes wextê ev her pênc hunermend dema lê berî hingê çûyîn Ev hesp taswîr kirîn hemî wextê salê de. Zivistanê, payîzê, havînê yanî berdewama ya taswîr kirîn. Salekê em ê pê ve bû salekê. Salekê bû dîmenên gel hespa jî. Dîmenên cuda ev ê ku ne hunermend tê de. Kak Fikrî bû çî Barzan? Ji ber min heku min film dîtî min tesewir kir gelek cihên cuda yên Kurdistanê ne. Lê te gote min ew bi tenê Barzan e. Bû çî devera Barzan hewa hilbijart? Ne ku ez xelkê wêrê me û mintiqeya ez ê şareza me. Ez gelek cihê di Kurdistanê yê çû bo projeyê sînemayê û filma. Cihekî ku gelek sirinca min radikêşît hemî gavê û bi hezaran sefera ez çûme bi hezaran. Ez jê têr nabim. Êk berhindê ku siruştekê canê ye. Dar û barê wî hemî wek xwe siruştiyê dima ev e. Eger me pêwîstî bi Hesp jî şerezana wê re fesfe bî yanî siruştî û Erê, me pêwîstî bi zîndewerekê. Ev ev hespet ku hewa birîn her li wêrê berî nûke meselen dîtiye. Belê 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 ev hespa bi xwe gelek ca rêza di mîn neve. Cihekî heye dibêjin nadî ketîn. Belê. Em me li rêza hespa xwe dan tiyan. Gelek hespê can jî ye te em wan bi kar tînin gelek. Yanî ew jî hî bûyne ewî cihî. Belê. Şerezana li cihî. A layekî dî ve siruştê Barzan tu hê seh kerê mesela me dîmenê xwe de me heywanê kîvî xistine tê de. Ew dîmen dirist waqe bera kamîra me çêbûn. Belê. Yanî ew lehza Hekîm Seed kete nav dolê. Ew heywanê kîvî çêbûn û derketin me jî îstîfade lê kir me. Teswîrê xwe kir. Yanî siruştekî taybet e bo min. Ne ku mesela ez gelek methî wê bikim, gelek dîmenên Kurdistanê bo min hemî cihê can in, bes bo min dilxweşiyek e li wê wextê ez şolê xwe dikim. Yanî me bes bi hewa siruşê Kurdistanê wisa derexandî. Ne me bes e. Êk jîngeparêzî gelek muhîm e di vê klîpê de, vê Welatê me siruşt e. Erê, siruşt, siruşt gelek muhîm e. Jînge gelek tefsîrê xwe yê ewîdiyê te. Belê. Têre de ez tiştekî li bîr nekem, ew ê xwe palpiştiya me kirî. Rastî qemî demê te jî hin zêde nemabît. Ew ên ew kesên xwe palpiştiya me kirî vê projeyê de bi taybet. Kak Caferê Mênkî yekem car çun gelek mirovekê hêja bû mesela bi warê roşenbîrî û hunerî de dema me kir û hate nav mewzûê de gelek piştîwan bû. Piştgîriyeka manewî êkî li wan yedî em pê tasîn têre de spasiyê li Kak Sîrwan Barzanî, Kak Behzad û her wetif Şêx Yusuf Elo li Elmanya gelek palpişt bû di şola me de. Hecî Resûl, Xoşnaw, ew jî her wesa ew hemî palpişt bûne yanî em han. Pê xweş ev hemî wisa bûne yek bi berhemekê hunerî, sînemayî, yê nîştîmanî. Kak Ehmed pirsyara min a dimayekê ji ber heval min dibêje min her hest bi wextî nekiriye bêguman. Çawa bi hewa hilbijartî li platformên tora medyayî ya Rûdawê destpêkê vî berhemî nîşan bidan? Em me gelek axift me gotî baştirîn baştirîn şaşe Rûdaw. Çiko Rûdaw bînerê wê li ber Rûdaw bînerê her çar parçê di Kurdistanê ye. Bara pitir cemawer me nevê takî dîaetekê jî bo Rûdaw bikeyn ser şaşa Rûdaw bes Rûdaw cemawerê wê yanî her çar parçê di Kurdistanê şemiya pitir e. Vija me jî viya yekem car ev filme Ser Rûdawê bigehîte cemawerê cemawerê Kurdistanê. Me Rûdaw baştirîn dezgeh dît ku em şên bêjin tu ser şaşa wê ev peyama me ya hunerî ya edebî ya mêjûyî ya yanî hest hest berpirsyartiyê ser Şaşa Rûdaw bît. Hege kak Fikrî jî tiştek hebî. Tiştek heye kak Fikrî ji ber Ez ez gelek car metha nakim. Ez nizanim metha bikim rastî. Bo min ragihandinê yek mişkîla heye rastî ez gelek car xinê dikim taybet televîzyonê me yê îlamî pere zêdetir bi beşê hunerî û kulturî den. Çun daimen çand, huner. Tiyatr, şano, muzîk, fîlm tiştekî dûr nîye li siyasetê. Ev siyaseta nûke em dikeyin bawer ke girêdayî pê ye. Mesela hunerê gelek giring e. Wê ev nesîheteke layê min ve. Ez gelek me xwe nizanim dikim. Bes spasiya hûn gotiye em Rûdaw. Filmê hatiye veguhastin bo erebî jî bo îngilîzî jî wek tike. Cihekî jê te pêşandan her çend e wextê min e xilas bes cihekî jê te pêşandan. Wek subtitlê erebî jê te ser û îngilîzî jî bo kenalet erebî bo kenalet îngilîzî jî. Spas. Zor zor spas biha birêz Ehmed Zavîtî nivîser û rojnamenivîs birêz Fikrî Verojî sînemakar û dîsan rêveberê berhemê evî dokumentê muzîkalî gelek gelek spas biha we. Spas bi we jî hêvî dikim hewa demên xweş gel filmî û li gel evê gotûbêjê û evan dîmenên ciwan hewa xwe borandibin. Gelek spas bi we jî şewa bînêt xweş.